Ji bernameya Dorbîn careke din dema we xweş be bînerên Rojava TV. Temaşevanên hêja, temaşevanên bernameya Dorbîn di xeleka xwe ya vê hefteyê de em ê balê bikişînin li ser kesên ku hatibûn serlêdan Rojavayê Kurdistanê kirin. Gelo ew kesê ku hatibûn serlêdan Rojavayê Kurdistanê kirin Nihan rewşa wan çi ye? Çi astengî û zehmetiyan Rojavayê Kurdistanê dikişîne? Doza wan çi ye? Gelo wê kengî sînor li ber wan vebe? Aliyên têkeldar wê bersiva wê çi be? Bersiva va pirsan em ê di xeleka xwe ya îro de nas bikin. Hêvî me hûn demeke xweş bi me re derbas bikin. Belê bînerên bernameya Dorbîn em bi vir bûne mêvanê malbatekê ku hatibûn serlêdan Rojavayê Kurdistanê kiribûn hatibûn da ku bêhna xwe li vir berdin ew jî li vir asê mane zêdî 4-5 meha li vê de asê mane em ê li wa guhdar bikin bê çi astengî û zehmetiyan dikişînin ew jî êşa xwe bi we re parve bikin. Saeta te xweş. Spas ji bo te. Tu hatibû vê de ziyara ci malbata xwe li ci mala kî? Ez hatibûm ci mala bavê xwe ji ber ku eza apêm bû û yanî esa ji bo 15 roj e. Ev bû pênc mehî me min van dera. Ev pênc mehî van dera tu li kû de yî? Tu çi zehmetiya li vir dikişînî? Bi rastî yanî wed'ê meîşî ê li vir gelkî zehmet e û es'ar jî gelkî bilind e û. Doza we çi ye? Banga we çi ye? Li vir hûn çi aciziya dikişînin? Yanî bi rastî zilamên li wir hed zêde ne, ê naşixulin, mesrûfê ji me re bişînin û em jî nefs li weqt yanî em li vê dekê ne û mala bavê me jî di xaniyê kirê de ne. Mesrûf ser wa jî zehmet e û ser me jî zehmet nefs li weqt. Belê. Zarokê te jî hene? Zarok te Yek e. Ew jî te hene. Û aciziya malê gelkî dike. Na bavê xwe nas dike. Belê. Yanî banga we çi ye? Doza we çi ye? Em dixwazin ji Siyad Reîs Wezîr Rêber Ehmed Me'berê Sêmalka ji me re veke û her mala xwe bes du roja ji me re veke û ez gelkî spasiya wî na dikim û gelkî memnûn jê. Belê. Saeta te xweş. Belê. Hevalek me yê dî jî li vir amade ye bi me re. Ka em ê binerin bê ew kengî hatiye, doza wê çi ye? Saeta te xweş. Hat te jî xweş. Ji kengî tu hatibû Rojavayê Kurdistanê? Ev ketime heft meha diz hatime. Heft meh. Ser çi esasî tu hatibû vir? Yanî te hesabê xwe kiribû çi qeysî tu vegere? Ez hatim ji bo çi îlaca lawikê xwe bikim. Li wê de textora ji min got nûva dil pê rey dil qul li dilê wî nadihin. Em hatime got mîna bin Şamê ji bo ez îlaca wî bikim ka bê çilo ye. Em hatin û em ketin hecrê. Di min nekarîbû ne zûî bibim û li vê de ke ez çûm ba textorê Qamişlo wa jî ke yanî nizanim çi fêde em me ti fêde li wa nekir bes elhemdullah lawikê min baş û ne mihtacî tiştekî ye. Yanî tu hatibû ji bo îlaca wî bi Şamê te ew ne bir Şamê jî û tu li vir jî ma. E li vê de jî ke mam û em li vê de man asê jî ke. Hûn li vir çi zehmetiya dikişînin, hûn çi aciziya dikişînin, doza we çi ye? Zehmetiyê me li vê de ke yanî em nav em mala bavê xwe nûn dirin mala xezûrê xwe yanî em tên li vê de ke diewidin ser tiştekî ez diewidim lawikê min diewid em dirin mala xezûrê min naiqlime ez jî naiqlimim yanî aciziya me gelek em dixwazin ino hidûd ji me re vebe em berê xwe bidin mala xwe zilamê me li wê de ke tenê betal kes di malê tiney jê pê ve Ew jî aciziya dikit bê yanî hew yanî ya hedekî dibê wer tehrîb wer tehrîb jî tune îqama me wê bişewit yanî dibê hebe em dixwazin ino hidûd ji me re vebe em berê xwe bidin malê em jî nizan bên bê çi. Saeta te xweş. A te jî xweş. Gelek spas. Birê xaltîkê saeta te xweş. Ahle û sehle ser çava. Zarokê we hatin milba we ziyara him jî hatibûn ser textor li vir asê manê çi zehmetiya dikişînin? Xwedê keçika me lawkê xwe lawkê jêr çêbû li Kurdistanê bir ser textor gotinê got du qul di dilê layê te de ne. Feqîrê carkê du carî bir me got lawo textorê Kurdistanê yanî ê vir kawermê bin Şamê. Xwedê keçika me hat ela sas bibin Şamê te dî ev hezir çêbû. Me li vê dekê bir carkê du carî bir ba textora. Êlhemdile va lawik bod'î baş e. Û bi Xwedê ev ket meha hefta di li vir in. Li vir asê mane. Bi Xwedê diri mala xezûrê xwe direvi tê vir. Tê vir jî bi Xwedê bavê wê na sikerî û deq pê re yî. Wellahilezîm em ê birevin hin mala kalkê wê. Carna ratihê lawkê xwe dirin mitbexê. Em dirin mala kalkê wî na kalkê wî dibêje layê xwe. Dibê çilo hûn layê vê qîza xwe re yanî dihemilînin? Wellahilezîm. Yanî hûn nima zaroka dihemilînin? Em nema zarok lawik bavê xwe nas nake. Lawik hat wellahilezîm dest goşt bû ev heft meh. Lawik bavê xwe û apê xwe ser telefonê dibîne. Dibêje apê xwe dibê baba, dibêje bavê xwe dibê apo. Wellahilezîm û bi Xwedê bi Xwedê keçika me nexweş ketî ji qehrar. Wellahî şevê dê me saet 11 ez hafî misteşfê kir. Ew jî bavê wê dixeyidê, ew jî li ber xwe dikeve. Lawik nasekine ci re lawê nexweş e. Ew jî kê feqîrê aciz dibe li ber xwe dikeve, welleh nexweş ket me bir ser textor. Doza we çi? Doza we çi? Wellay doza me em dixwazin gi rê vebê, gi zarokê me herin mala xwe û ba zilamê xwe û mesrûf bihayî. Bavê wê ji mir dibêje dibê ev 20 sal min zarok nedîtine. Sikerî û deq pê re na nahemilîn. Ê min ez dê min wella ez wa dihemilî ez dê qîza min her min dibexê her ber konê. Wellahil ezîm ev halê me ye. Em dixwazin, em hêviyê dikin, em rece dikin hema herin mala xwe bigihên zilamê xwe. Walla keçik dibê yadê tobe tobe ê heta eşêr el axir ez nematêm il ez û zilamê xwe pevrin. Wellahil ezîm ehle û sehle ser çava em hêvî ji we dikin hema girê ve bi bigihên zilamê xwe. Me tişkî din avê. Ehle û sehle a te xweştir. Belê bînerên bernameya Dorbîn, gera me di nava kesê ku hatine serdan Rojavayê Kurdistanê dike berdewam in. Li vir jî kesek dijî bi me re amade ye. Em ê li çîroka wê jî guhdar bikin. Saeta te xweş? A te xweştir. Xaltîkê tu hatibû Rojava ziyara, tu hatibû ser çi esasî tu hatibû, tu ji kengî dihatî û çi qeysê te li vir de çêbûyî? Wala law ez ji meha Berî serê salê bi heşt roja ez hatime. Berî serê salê bi heşt roja ez hatime û ez hatim bêriya ehlê xwe kiribû. Mala keçika min li vir bû, mala xezûrê min li vir bûn, mala xwehê min, birê min li vê dekê bûn. Ev neh salê min ez nehatibûm, min got zêda kem ziyaran bêriya wan kiribû. Erê û ev heft mehê min ez li vê dekê mame asê û ez dixwazim ez vegerim mala xwe. Erê wela li mal vê de asê mame. Tu li vir çi zehmetiya dikişînî? Ê vê dekê jî tişt biha bûne û alem feqîr in û yanî ez ne mirtah im tu bikinekin mero jî ne li mala xwe bijî mero ne mirtah e û em hatibûn ser asasê em meh û nîvkê bîn du meha ne ser asasê em sê em heft meha bimînin yanî em exirîn û Xwedê me bêriya mala xwe kiriye em dixwazin em herin vegerin mala xwe. Yanî doza we hidûd vebe û Hidûd vebe erê wele hidûd vebe û em vegerin mala xwe. Malbata te li wir kê te li wir de heye yana? Xwedê mala min li wê dekê yê zilamê min li wir e û layê min e û bûka min e. Erê wele. Ew jî ji te dibê veger veger û. Erê wele wa jî bêriya min kiriye dibê veger tu li wê dekê exirî ê hidûd hatiyî girtin û bi Xwedê em dixwazin em vegerin mala xwe. Saeta te xweş. A te xweştir sax. A te xweştir. Bînerê bernameya Dorbîn gera me berdewam e di nav kesê ku hatine serlêdan Rojavayê Kurdistanê kirine. Li vir jî Yek dijî min ber amade ye. Em ên çîroka wê guhdar bikin bê çi astengî û zehmetiyan li vir dikişînin. Saeta te xweş. Saeta xweştir. Sabe. Tu ji kengî dihatibû Rojavayê Kurdistanê? Ez teqrîben ev çar pênc mehê me ez li Rojava me. Tamam. Tu hatibû ji bo çi? Ez hatibûm textor min lawkê xwe anîbû textor û ez vir mama asê. Eywa. Li vir tu çi zehmetiya dikişînî? Xwedê ez mamil derya û şixul şixul yanî zehmet e, eyşet zehmet bûyî li vê de. Her roj kê elcîkî me yanî miletê vir jî bi zorê xwe xwedî dikin. Ez dixwazim herim cem zilamê me, zilamê min jî li Kurdistanê ye. Zarok jî bi te re ne? Di zarokê min in. Zilamê min jî ji wê de bê şixul maye, aciz bûye, ew jî li wir derya ye. Zarok jî aciziyan nakin li vir? Berê beriya bavê xwe kirine. Doza we çi ye? Doza we çi ye? Hûn çi dixwazin? Doza me bes em dixwazin em herin mala xwe. Hudûd vebe Hudûd vebe em derbasî mala xwe bibin. Tamam. Baş e, saeta te xweş. Saeta xweştir birê. Ka em li vir jî xaltîka xwe jî bibînin. Keçika te yê? Erê ez qurban. Hatibû ziyara ba te. Walla hin hat ziyara û hin wek bê hin ziyara û hin ticara. Hin hat ziyara û hin lawkê wê taban bû anî pêş dixtor dikir. Belê. Dialicandin. Ê ana zarokên germê nexweş dikevin derdikevin ji derve em tu nakin zarokin mero bo nikare aciz in mêla bavê xwe dikin em wan dibin textora em meyenê textora bûn 4-5000 wereqe derman baha bûye em mesrûf gelekî giran e layê em vê sibê li deh sey derya geriyam ji bo dermanê dirana heyanî hin min peyda kirî min hin peyda nekiriye. Tune derman tune. Zarok jî li vir aciz Zarok li vir aciz in, mêla bavê xwe dikin. Heya bi ca zaroka aciz bûye. Em dixwazin hidûd vebim, eşed giran, wella em zor xwe kufletê xwe bieyşînin. Yanî feqîre ew jî sê nefs in li vê del cem e. Rojê li mala xwe xwe, yekê li mala birê xwe, yekê li ma çê dibi wilo. Em hêvî roje ji wan hene, ji her du terefa, ji aliyê Rojava û ji aliyê Başûrê Kurdistanê. Em ji her du ciya dixwazin ku hidûd bê vekirin, ev kesê li vir mane asê, bi xêr û xweşî derbas bin malê xwe, cem zilamê xwe, herin hundirê xwe, mala wan a, wek dibêjin stara wan a yê. Şixulê wan li wê derê yê û li wê derê qame û cinsiyê wan bi wan re yê. Em vê ji we dixwazin saeta we xweş, serkeftin ji we re ez qurban. Saeta te xweş. Ya te xweştir ala ser ser çava bira. Halê we çi ye? Hûn baş in û ne baş in? Xwedê wed'ê me li vê dê xirab a em ne baş in. Ha, hûn hatibûn Rojava ziyara hûn bi karekî hatibûn, hûn hatibûn çi? Bi Xwedê birayê min em hatibûn, em hatibûn eza ciya xwe. Ez û xwe xwe herdu hatibûn. Em hatin eza ciya xwe, ciya min çû rehmetê em hatin, em ji heyva li du adem hatine ba vê pênc heyvê me wê qedihin li vê dê. Em hatine. Xweha me li wê dê zilamê nexweş e. Betarî ser dilê wî ye, ew tenê li wê dê ye. Her roj çê cem textora bi Xwedê ew tenê li wê dê ye, mîşetayê li vê dê zehmet e û mîşet giran e. Em ser dilê alemê de ne. Ev pênc heyvê me yanî vêriyê ji me re vekin û bigihine zilamkê xwe. Bi Xwedê zilamê me li wa da betal in. Ev pênc heyvê wan ê kê li wa kampa betal in. Mesrûf nîne ji me re bişên bi Xwedê yanî ne eyb e ez bêjim bi Xwedê ez 6000 a pê ve li vê dê bi mir nemaye. Mîşet zehmet e. Hûn li vir li ba kê dibînin? Bi Xwedê ez li ba mala bavê xwe bûm. Ba mala bavê min ez bûm, mala birayê min bûn, mala bavê min bûn, mala xweha min bûn. Yanî ez û xweha xwe her yekî ji me bi çar zaroka ye. Em li vê dê ne. Em cem mala bavê min in. Bi Xwedê mîşet cem mala bavê min zehmet bû. Ez hatim cem mala tiyê xwe min got zêhnekî li wê dê jî qedênim. Ê bi Xwedê mîşeta mala tiyê min hê zehmetir ji ya mala bavê min e. Mesrûf jî giran e li vê dê. Mesrûf giran e û her du zarokê wa ser şîr in. Her du ser şîr in. Ê min ser şîr û hefada ye. Yanî mîşet li vê dê gelekî zehmet e. Doza we çi ye û hûn çi dixwazin? Em dixwazin novêriyê ji me re vekin, yanî heme du roj bin, sê roj bin, em bigihin mala xwe. Ez ne bi dengê xwe tenê diştexlim, ez bi dengê xwe û milet hemikî diştexlim. Ê ku hatiye vê dê li vir asê maye. Saeta te xweş. Ya te xweştir. Û du zarokê dî bi min re ne û bi xwedê her du zarok dayika wan îne. Ez dayika, ez hatime ser wanêkê û her du ewdî ne bavê xwe yanî. Dawa bavê xwe dikin xaseten evê hanêkê yanî distê bavê xwe ra bûwa. Ne li distê min ra bûwa. Mîşet yanî nema nema diqedihê. Saeta te xweş. Ya te xweştir serçava birayê min sax bê saeta we jî xweş. Bînerê bernameya Dorbîn em vir bûne mêvanê hemwelatiyekî din ew jî hatibû serdêlan li Rojavayê Kurdistanê kirî kam çîroka yî jî guhdar bikin. Saeta te xweş birawo. Saeta xweş te serçava. Bi xêr hatine. Sax be rehmet dê û bav. Li vir ev çi qeysê te hatiye Rojava? Tu hatibû çi? Tu hatibû serdanê, tu hatibû bêhna xwe veke yan jî tu hatibû bi karekî? Destpêkê ez bi xêr hatina we dikim ser sera û serçava hatine. Bi Xwedê ev deh salên me ez li Başûr im. Ez hatim vê dekê bi mama got piştî deh salan me ji xwe li bêhna ma deh 15 roja bêhna xwe derxînin, ehlê xwe bînin, merivê xwe bînin, nas û dostê xwe bînin, me bêriya wan kiriye. Em hatin vê dekê ev ezma korona çêbû li vê dekê bi rastî jî me nizanîbû ev tişta li pêşiya me ye. Wek nexweşîk ji ba Xwedê hat me got elhemdulillah ser sera û ser çava. Bes îca tiştê di ber de heye em hatin vê dekê yaxî derî li me hatin girtin, deriyê mebera Sêmalka li me hat girtin. Me got de mehekê di meh em ê vegerin xem nake. Ev çend meh dirêj kir? Ê bi Xwedê vay ev çar meh çêbû teqrîben hema ket meha çara dizbêjim. Ji cekê meha siya dim li vê dekê. Û bi Xwedê em hatin vê de bi rastî em nexweş ketin ji qehra re yanî em mala min li wê dekê ye, seyara min li wê dekê ye. Bi Xwedê hema destpêka em hatin li vê dekê baranek rabû li Kurdistanê mala min li ber baranê çû. Xwedê li vînê me elhemdulillah ji fedla Xwedê re mala min bi car kir nava vê dima giş genî bû. Cîranê min şahid in li wê dekê hemû tiştî zanin. Bi Xwedê seyara min li wê dekê yanî rizqê min li wê dekê ez ji xwe ser serê xwe dişixulim. Em hatin vê de yexê elhemdulillah ji fedla Xwedê re ez hatim pîreka min xweş ket. Bi Xwedê ava ewraqê me hevane. Xwedê îro diro ser textora yê. Textîta dilê ve ye? Textîta dilê Bêrîvan Remzî ye. Ev jî ez do çûm mişfa a dil û çav. Ev jî suretê sînga wê ye û ev jî tehlîla sikerî ye. Li vir li vir nexweş ket? Li vir de nexweş ket. Yani em hatin piştî deh sal em hatin ku em ji xwe bêhna xwe li vir derxînin em li vir nexweş ketin. Û her roj çavê me li derê mebera Sêmalka ye. Vê heftiyê û van deh roja û van du roja û van sê roja yanî em dibên melel ji melelê xirabtir bi me re çêbû. Bêhna me çikiya, bêhna me teng bû. Alem li vê dekê şerpeze bûne yaxî em li vê dekê bi xwe şerpeze bûne. Hûn li ku dimînin, hûn li ba kê dimînin, tu çawa debara xwe jiyanê dikê, tu mesrûfa xwe ji ku peyda dikî, li vir şixul heyî tune yî tu bi şixul. Bi rastî kekê min bi xwedê li vê dekê hema ez her roj li malekê me ser çavê alemê me bi xwedê ez şerpeze bûme. Yanî wez'ê xelkê li vir te'ban e. Mesrûf teb'an mesrûf vir giranekî giran e. Alem li vê dekê feqîr in. Ê feqîr li vê dekê roja xwe bişixule bê malê xwe xwedî bike ez ji ser çavê min yexê alemekê bi zorê xwe xwedî dikin. Ez ji malekê dirim malekê wez'ê xelkê te'ban e. Mesrûfê mesrûfa vê dekê giran e tiştek li vir nayê kirîn. Yanî me got deqê deh roj in, 15 roj in, mehekê wê rê vebe me herin mala xwe. Rê ve nabe. Me çend cara li ser Facebooka îlan kir, me neşirand sefhet me sefhetê ê Mebera Sêmalka kes dengê me guhdarî nake. Yanî wek em ne lac ne lac li vê dekê ne ya li wê dekê ne. Doza we çi niha? Doza we çi? Talaba we çi ye? Xwedê doza me eger însan dibêje ku Xwedê Teala li me bê rehmê bera ew rehmekê li me bikin ji me re vê mebera Sêmalka vekin û Xwedê Teala li wan bê rehmê eger em herin malê xwe. Bi Xwedê sera min wir sekiniye li ser sera xwe dişixulim bav rizqê min e. Û ez însankî feqîr im teb'en elhemdulillah em giş feqîrê Xwedê ne. Bes gava ke ev riya vebe ez ji vê nexweşiyê derkevim. Ez yanî ni korona bê cem jî ez bi korona nakevim yexê me. Em ji korona korona ji me direve. Em nebê wellay korona ma korona bi Xwedê piçka korona tune bavê me. Dirê mebera Sêmalka bira ez ji me re vekin û em memnûnê wan in. Eger em vegerin mala xwe ev derya ji alemê re ve bi teb'en ne ez tenê em alem bi hezara li vê dekê ne, feqîr in, serçavê alemê ne. Welleh ez jî li vê dekê me va pîreka min jî vayî nexweş li vê dekê ez her roj li malekê me û serçavê alemê me. Do li Amûdê bûm min pîreka xwe is'af kirî Qamişlo. Ez bi vayî derman û ez anaka min diguzera min herim dîsa bibim ser textor ez nema karim yexil vê dekê mesrûfa vir mesrûf agirekî agir e. Saeta te xweş. A te xweştir ser serê min ser çavê min hatine. Ez vê dixwazim yanî dengê me hûn bigihînin cemaetê herî mezin û ez daxwaziya me ku heger hûn karibin dengê me bigihînin cenabê Serok Mesûdê Berzanî û cenabê Serok Nêçîrvanê Berzanî û ez çavê wan maçî dikim heger îmkaniyatê wan hebin rê ji me re vekin yanî ji vir û ba Xwedê ez memnûnê wan im. Yanî wan rê da ber me em çûn cem wan û himêza xwe ji me re vekirin em qebûl kirin di mala xwe de. Û dîsa jî em em memnûnê wan in ku ev tiştek ji me re kirin, bes em dixwazin ku hevê deqa hanê ji me re ve me'berê vekin, em vegerin mala xwe, belkî bêhna me derkeve pişkê em rehet bibin. Yanî em bi vî dermanê han, bi vê teamula Sûrî re bi Xwedê em nema karin xwe bieyşînin. Aleme kewkan a mişter got, wez'ê xelkê sifir e. Ez ji malekê dirim malekê. Yanî nefsiya me bi rastî bûyî tehti sifir. Bi Xwedê ez nexweş ketim. Bi Xwedê layê min nexweş ket. Bi Xwedê va pîreka min nexweş ket. Yani ka ez berê xwe bi kîna bi kê vekim. Saeta te xweş. Axa te xweştir. Gelek spas. Ser serê min ser çavê min hatî. Saeta te xweş. Ehlen ser çavan. Baş inşallah. Sax be ser çavan. Te li ser sînor e? Belê. Tê derbas be derbas nabe? Ê bi xwedê heval em hatine ser esasê ku ê me derbas kin. Erê. Gor we ser qe sefha me'berê danî bûn, a me'bera Sêmalka gi 28 û 9 û 30 Erê. evana xe gibên wê derbas bin. Kesê îqamatê ecnebî Ha, bi wan îqama nare bin. ecnebî bi te re ye. Belê, e. Tamam. Tu ji kengî hatibû Rojavayê Kurdistanê? Ez nisbet ji mir êm ez yekê hîva şeşa ez hatim. Ha, tu ne zû dihatimî. Ez ne zû dihatime. Baş e, te zehmetî li vir nedîtin me? Na, ne gelekî. Piştî hezrê ez giyabûm. Bes merivên berî min hatin, gelkî zehmetî dîtin, di hezrê di li vir bûn. Ev wextkî baş dûrî zarokê xwe ne, dûrî xelkê xwe ne. Karê wan li wê de hî dixwazin vegerin. Fe li hikûmeta îqlîm û heval tefiqîn biryar stendin ki inu 28 û 9 û 30 xelkê derbas kin. Ser vî esasî me jî tezkerê xwe qut kirin, me xwe hazir kir ki em bên derbas bin. Piştî em giyan vê dekê hevalbaz ji vê de ji me re got mesûle mudîrê eleqata yî li vê de got welle ji me re gotinê divê hesren ser xitûtê qeterî we qut kiribe. Te nas kir. Kesî ji me re elan nekir û kesî negot. Te nas kir. Tevlî got roja me pasport ji war şandin reqemek danîbûn ser sefha me'berê daxistibûn reqemek tewasil li aliyê îqlîm. Got ji me re sûretê pasportê bişîn, sûretê îqamê û a tezkera teyarê. Yanî ana we tezkere jî qut kiriye û we derbas jî nake. Belê û me ji war şand jî. Erê. Piştî ku îro em giyanê vê dekê, dibê wela ev tezkere çênabe divê a qeterî be. Ew tezkere jî ji kîs we çû? Teban ekîd e. Ji kîs ne, ji kîs min û xelkê teva. Xelkê gişa tezkerê xwe qut kirine. Ana ana rewşa we li vir çî? Tê vegere malê, cêt lê hatî yan jî Em ana mane, em mane, milet giş vê de rûniştî divê biryar kê bistînin. Çilo soz dan me kêliya ewil wê me derbas kin. Divê dîsa vegerin biryara xwe ka bine çarak ji me re bibînin ku em derbas bin. Te nas kir xelkê xisara xwe kiriye, tîket qut kiriye. Roja me sûretê pasporta û îqamata û tîketa teyarê me ji war şand ser wê hejmara telîfonê. Karîbûn ji me re bêjin xeyo ev tîketa te çênabe, her a qeterî qut bik dû diwer. Te nas kir? Xisara gelekî li we bû teqrîben çi qes? Yanî a ême me qut kirî bi hezar euro tezkere. Te nas kir? Li we bû xisar. Ekîd. Û a berî wêna jî a vegerê a a ewil ku me qut kiribû ew jî bû xisar. Ewaya jî çû. Lê tu ji pê nayê bes ana we soz da me. We biryarek stendiye. Te bi ji me re bidin xuyakirin ya exî te re ev tezkera te çênabe. Divê tê tezkera qeterî qut bike. Te nas kir. Ser wê hejmara telîfonê me tewasil bi wer kiriye. Me kaxetê we xwestin me şandin. We tîketa teyarê xwest me şand û we lê neriya. Ji min re bêj xeyo ev tîket çê nabe. Her a qeterî ji min re qut bik û wer. Saeta te xweş. A te xweştir sabe. Em bi hêvî ne ku dîs vegerin biryara xwe, xweşik muracee bikin, bi hevdû re bitefiqin. Xelk li vê de rûniştîne. Belkî ev ana di sê saetê wan a rûniştîne, xelk ser esabê xwe ne, zarokê wan li wê de ne, ê karî li wê de ye, gelek xisûsiyatê xelkê hene, îltîzama cem wan a hene, her yek zerfik wîna heye. Nexweşî em zanin heye. Nexweşî li veqa dewleta heye. Bes gava nexweşî tê, nabêjte wela ser xitût il Qeteriyê tune ye û ser Fly Erbil heye. Wilo ya na. Nexweşî ser teyara gişa heye. Û li dewleta gişa çêbûye, ya bi timametî bigirin û nehêlin kes bê, ya ku hatin karê wana bera serrast bikin û wana bi cî bikin. Saeta te xweş. Saeta xweş te sax be. Belê bînerên bernameya Dûrbîn piştî ku me gerra xwe di nava xelkê de qedand û berî ku em berê xwe bidin aliyên têkildar ji ber ku me xwe nikarîbû bigihanda her kesî lewma hin malbat bi me ketin nava têkeliyên de di riya WhatsAppê re zarokê xwe qeyd kirine, vîdeo secilandine û bi taybet ji bernameya Dûrbîn re rê kirine. Ew zarokana jî di nava axaftinê xwe de banga xwe ji aliyên têkildar jî dişînin ku rê li ber wan vekin. Berî ku em berê xwe bidin aliyên têkildar em ê wan vîdyoyan bînin ser ekranê. Silav û rêz ji hikûmeta Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê û bihêvîn hûn hidûd vekin em behdilîn ev ma şeş meh em herin malê xwe. Spas. Bo Xwedê ji me re hidûd vekin em li vir teqiyanê. Em em xelkê radikevin em diçin xelkê radikevin û xelkê jî ji me aciz in. Em em di vir teqiyanê em di vir aciz in. Em dixwazin Xelkê ji me aciz in. Em dixwazin em Kurdistanê û hidûd jî girtî ya wana jî hidûd bin nakin. Em dixwazin me re hidûd vekin. Ev çar heyvê me ye em cem alemê ne medresê min me çûna. Belê bînerê bernameya Dorbîn piştî ku me gerra xwe di nava xelkê de qedand, me li gilî û gazinê wa guhdar kirin. Em li vir bûne mêvanê berpirsê tîkeliyên dergehê Sêmalka Baz Ehmed. Birêz Baz di serî de saeta te xweş. Birêz Baz ji xwe gelek xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê beriya çarpênc meha hatibûn serlêdan Rojavayê Kurdistanê kirine. Niha jî doza vegerê dikin. Hin ji wan îqametên Ewropî barane, him jî ê Iraqî barane. Em ê destpêkê ji ê Iraqî dest pê bikin. Rewşa van kesana çi ye? Ew kesê ku li vir mane, malbatê wan li vir in, li vir hin li ba ehlê xwe ne, hin li ba hin kesî wan tune yê li vê de doza vegerê dikin, dibêjin mesrûf giran e, gelek astengî û zehmetiyan dikişînin. Rewşa wana wê li vir çi be? Dît ew ji ber îqametê Iraqî ti biryar niha ji ber wan nîne, yanî vegerine Başûr. Ew jî te dît Piştî vê hezra Başûr çêbû ji ber vê nexweşiya korona hê ti biryar ji ber we nehatiye danîn. Em ji ber îqamatê Ewropî ew jî biryarek ji ber îqamata hatiye danîn ew jî diçin wê herin te dît em bêjin wek şerîketekî li wir heye ew jî ya şerîka Qatar e. Ewna çiyekê îqamatê Ewropî li qut dike wê şerîkê wê derbas bê herê welatê jê hatî. Ji xêrî wê şerîkê niha nîne, ew jî ji ber te dît ji ber vê nexweşiya hezra korona hez ji xêrî vê teyarê nîne. Yanî niha ji te fêm dikim kesên ku îqametê Ewropî jî biwarin te dî we biryar dabû beriya niha we ragihandibû ku karin vegerin, ew jî hatin rawestandin tenê ê şerîketa Qeter dikarin vegerin. Erê rast e te dît ev çend roj e milet jî tê Piştî hezir te dît hezire em bêjin yê rihlatê cewî hemû hatine sekinandin. Te dît em bêjin tezkere ya şerîka Qatar hege hinek werin îqamatê Ewropî bar hebin wê derbas bin herin. Belê. Birêz spas ji bo ev kesê ku îqamatê Iraqî bar hene. Hûn di nava aliyên fîşxabû re û di nava têkeliyê de yan na hûn ji wan didin diyarkirin ino ev kesana zehmetiyan dikişînin, astengiya dikişînin. Yanî ew razî ne têkevin hecer sehî diçî yanî hûn vî tiştî ji wan radigihînin ya na? Erê rast e te dît em dibêjine we bes te dît rewşeke korona heye ji ber wê ne hezrek heye ti biryar hê ji ber em bêjin îqametê Iraqî nehatiye danîn. Demeke diyar tune yanî em bêjin deh ro 15 ro mehek dem tune diyar kirin. Na nexuya ye. Te em bêjin ew jî ji ber nexweşiya korona kengî hezir tişt xilas bû wê derbas bin herin Başûrê Kurdistanê. Baş e kesê ku rewşek taybet li bayî hebe meselen nexweşî giran be ûn vanan derbas nakin yanî? Na ew jî derbas nabin ew jî bi nexweşiya korona ve girêdaye. Te dît hezir heye ji ber vê hezirê niha em bêjin ti halatê ne nexweşiyê ne halatê îsafî derbas nabe. Birêz Baz niha di tawî de ez dixwazim ji te bipirsim niha xelkên ku li vir mane bi rastî êdî giyana rewşekê hew tehemûl bikin yanî dibêjin yanî di wilo bimîne em ê bên li ser hidûd bimînin em ê li ser hidûd razên hûn ji van kesan re dibên çi ye banga we ji bo we çi ye? Te dît ji ber vê nexweşiyê em dibêjin miletê xwe bila wek dibêjê me re arîkar bin. Kengî ev nexweşî em bêjin yan dawî bû yan kêm bû her wê derbas bin vegerin em bêjin Herêma Kurdistanê yan dewleta jê hatî bes ew jî em bêjin bi hezra ve girêdaye û wê nexweşiyê ve girêdaye. Gelek spas, saet xweş. Belê bînerê bernameya Dorbîn piştî ku me aliyên têkeldar jî dît, ji xwe we bersiva wa dît. Ew jî dixwazin bi xelkê re bin alîkar lê bi rastî rewş li gorî tenduristiyê him jî ji bo belavbûna nexweşiya koronayê sînor heta vê kiliyê jî wê girtî be. Li gorî biryara Herêma Kurdistanê jî give be ti pirsgirêk û astengî ji aliyê Sêmalka de wê tune be. Kengî ku hezar li wê de xilas bû, birêz Bazî ji me re diyar kir her kes dikare vegere malê xwe û welatê ku jê hatiye. Li vir jî em digihêjin dawiya bernameya xwe heta xelekeke din, heta heftiyeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.